Bînerên delal, temaşevanên bi rêz û hurmet, Kurdistaniyên ezîz, silav û rêz. Heve çend rojek e mesc û peyam û telefon û gelek ji min re tên. Mixabin ez nikarim bi vî şekilê ew cewaba dost û biradera bidim. Îca ne cewabdana dost û biradera ji terefê dostê min î nêzîk ve xweşik hatiye fêmkirin û tê fêmkirin ku êş û azarê min çi ne. Lê gelek birader hene ew jî dilsoz in û ezîz in û cê rêz û hurmetê ne. Belkî rewşa min û wez'ê min baş nizanibin. Min xwest ez îşev biçekî bêm civata we tiştê mumkin be. Tiştê ku ez bikaribim ez bikaribim hinek bersivê we jî bidim û peyama xwe jî bigihînim. Carê di serî de Xwedê şahid e. Xwedê şahid e, Xwedê şahid e. Bê temelliq û bê nîfaq û bê çîrok û çîvanok. Her yek ji we telefonekê ji min re dike bi WhatsAppekê yan bi ewekê. Ji min re taceke û xelateke li ser milê xwe datînim. Ez hestê şiûrê bi wê ewê dikim ku xelkê me hîna ez nefirotim û xelkê me ez ji bîr nekirim. Ebed bila kesek wê tesewurê neke ku ji tembelîkê yan ji îhmalîkê yan ji dilnexwestinekê ku ez cewaba wan nadim. Tenê necabdan jî yek sebeb heye ew jî doktorê di me hingî vextê li min dikin. Êşek dema di serî de peyda bû. Ji ber ne telefoneke tu cewab bidî û du bi tu cewab bidî û sisê bi tu cewab bidî û çar bi tu cewab bidî. Ku te bersiva yekî da tu mecbûr î bersiva her kesî bidî. Ji bo vê her biraderek min lê venegerandibe ez dest û çavî maç dikim û ez spasiya wî dikim. Ji xwe dijminê min jî bi aliyê siyasî, aliyê fikrî, aliyê ramanî dema li halê min dipirse gelek kêfa min tê ez şiûrê dikim ku xelkê me ez ji bîr nekim. Ew ê ku xeber ya jî dibêjin her mala wan ava. Xwedê doktora ez name daba min ê niha ji wir tembûra xwe rahişta û aman finciko bigota. Bes wallah ez name nadim. Ez car dî jî hêdiya, hêviya, dua ji we hema dikim ne ji bo Seîd Gabarî, ji bo birîna Kurdistanê, ji bo êş û azarê ku ev milet tê de, ji bo ku em ji xelkê xwe re xêrê bixwazin, divê em duakarê her însanekî birçiyekî, bêşîrekî, taziyekî, bêdesthilatekî, bêîmkanekî em dua ji hema re bikin. Ez ji dil û can sipasiya hema dikim Xwedê Teala wan biparêze. Xwedê Teala tu bela neynî ber deriyê we. Xwedê Teala we biparêze û bisitirîne. Ji derd û bela. Hezar milyon car dest û çavê we maç dikim qisûrê efû kin ez ne ji bêbaviyekê telefonê we ranakim ne ji bêhurmetiyekê hurmeta we li cem min gelkî mezin e bi Xwedê. Sipas û silav û rêz û malî ava. The terror begins again.